Baş î bira? Baş bi Xwedê ji te razî bîtin. Doktorêt afireta şime gelek giran in an ne? Baş in hemî tosanê ne. Çend çendê ye bîtaq? Bîsta ye. Hindek hene bîsta, 25 a wisa. Kêmtir erzantir? Ne nînin. Ne. Tu nabînî bîtin gelek bîtin afretek bît hemî heyva dihête dev doktorê ma meqûl e hemî gava bîtaqê û hemî gava. Belê walla ew jî dirist e. Erê walla belê. Ji ku pîçe yanî muracaa wextî mirov bihêtin pîçe yanî texfîdata an jî muracaeye yanî wisa. Erê. Û çend çine cûr ve êk êk e, du du e, çawa? Na walla niza. Hindek hene doktora êk êk e, hindekê teng du, hindek jî gelek hat bete jûr. Tu wek afretek tu dibînî çawa baş? Êk biçite jûr ve, du biçin? Na ema du baş e du biçin. Ji ku da doktora jî bizanîtin ka çi ewî diye, mirovî tê digehît ka çi dibêjît. Hindek doktora heta ma zanî bîtin rojê not yê dimeşandîn. Yanî nota heta dibêjî bi xêr hatin. Erê manî gelek hat bete jor. Gelek ha. Candire mirov bo çûna beramber jî werbigrîtin. Eger xelkek hebîtin gazindê şindê biketin ku bîtaqêt nojdara digiran in, mafê wana ye em bêjînê ka hîndê bo me axivin yan ne. Doktora Aliya, Doktora Xalîda, dîsan jî Xedîca ya ji min ve her sê ka me daxwaz jê kir bo me baxivin, gudî me mecal nîne. Nimûne, bila miraceek tê nebîtin, bila em çûbayîn du deqa, ewana jî bo çûna xwe diyar kiribe. Anku ev e çi digehînîtin? Ev e wê digehînîtin ku ev nojdarên henê bîtin hindek tiştan bikin, nevêt behs bikin, nevêt bêjin, bo çûna xelkî diyar bibîtin. Xelkî yê dibêjîtin ev nojdarên henê digiran in, rojê geleka dimeşînin, hindek ji re pitir şêsta, sikirtêrên wan a gote me sîha çila em dimeşînîn, lê li pişt kamîrê gote me hindek cara nota kêmtir şêsta heftêya jî têne meşandin. Pa bo çî nojdarên me nabêjin ev tiştê hîn dibêjin we nîne? Nabêjin çunkî rastî ya bo vî babetî hey. Baş im, bi tişta razî bît. Hîn çine dev kîj doktorî? Doktor Bircana çi dibêjimê. Û hîn çend wext tên? Hemî heyva, du heyva carekê? Her du heyva carekê. Û her du heyva carekê hîn bîtaqê dibirin çendê? Bîsto. 20 hezar o. Giran e, erzan e? Xwedê baş e, pa ma hemî doktor wasan in. Ke çi doktorî ne yanî kêmtir. Erzantir. Ne, ha heye erzantir. Û hîn dermana li kî dikirin? Xwedê saydeliya vêrê her daxilî yanî em dikirin. Ew bayê çendê ne? Xwedê ev bayê hefteyê kêm yanî 70,000 min danê ewî 1500 dane min. Te çend pare da vê? 70,000. Û wî çend dane ev te? Sed û çi dibêjinê 1500 li min zavrane. Yanî bêje ev e bayê hefteyan e, heftê hezaran e mane? Belê. Ê vica giran e. Ma em çi bikin? Masan e, tişt nûke hemî giran e, tişt nîne erzan. Yanî li vêrê temam du du pakît vica kayê çi ne em nizanîn. Ev e jî du zarfên dîtir. Biçekê haleta wê yanî biçekê miheddi bibitin. Hema bo hindê bo çi dînî ne. Û nefsî îlacî. A belê ev heye. Her du heyva carekê em tînin. Kiça te ye? A belê. Kiça min e. Xwedê sehl ket selamet. Te razî bît. Gelek memnûn. Xwedê ji te razî bît. Başî bira? Seke ba xêr û selamet. Ew doktorê tu çi hedef bîtaqa wî bi çendê ye? 20,000 ye. Çi hemiya gotiye êk û du bîsta an jî çi mesele? We diyarê we gotiye êk û du pa bîsta baş ber hindê ye. Eve çend e tu tê hedefî doktorî? Xwedê eve heyva şeşê ez hatîm tême hedef. Hemî heyva? Hemî serê heyva têm. Henya eve heyva şeşê ye. Û her heyv tu bîtaqê dibirî? Her heyv bîtaqê dibirim 20,000 e. Tamam. Û îlac çawa ye? Xwedê îlac jî yê giran e. Ca dîv doktorê dimînî dikanê yê nivîsîna wereqê ka çend e hebkê wê giran e. Em vêrê dikirîn. Giran e rastî giran e hebik giran e. Tu li hîviyê biçî hedef an tu xilas bûy? Xwedê ez li hîviyê heta hebkê heta hebkê me dirist bibin. Spas bo te. Memnûn. Doktorê afreta jî digiran in an ne? Bele me nefsê giranî. Afreta çi hedef kîşkî hîn çi hedefê kî? Bele çi hedef Suzanê. Suzan. Bîtaqa wê bi çend e? Ew jî 20 e. Hemî 20 hemî 20. Bele hemamî 20 e. Hemî wekî yek e. Sonero ma sonero nizanim çi ew çend e? Ew jî nefs e 15 e. Bele. Yanî her cara tu biçî hedef nûjdarekê tu çend para didey? Xweda çi ku em çend wereqekê tir dike xwe dibey. Em xwe dirist dikin. Yanî bê 100 dolar vê tu neçî. Erê Xwedê. Li dîf daxwaziya geleka xelkî ku peywendî bi me kir, bîtin hindek nojdar hene bîtaqa wan a eger bîsta bît eger 25 a bîtin bîtin hebin pitir. Nimûne diktore Maîda ku nûke em çûyne di jor ve gote me nabîtin an ku memnû e hîn bihêne jor ve dîdarê digel xelkî bikin. Em bêyî mayîk çûyne jor ve min daxwaza birîna bîtaqekê kir gotî 25 a ye. Piştîngê min gotê bo dîdarekê em hez kên biçîn dîdarekê bikîn gotî nabîtin hîn dîdarê bikin. Min gotê tu pêş xwe ve taxî yan pêş nojdarê ve taxî? Got ez pêş wê ve dibêjim ne. Dibêjî yê hikmekî li me diketin. Her çawa bîtin. Doktora Maîda eger tu biçî tu mustecil bî tu hez kê wê gavê biçiye cor ve vê tu 50 hezara bidaniye wê rê şinîka biçiye cor ve. Bes eger te vêtin tu navê xwe tomar bikey bîtaqekê bi xwe bibirî ew jî dil dîv sirayê bîtin heta sira te bihêtin ku 25 e bes eger te vêtin tu bêyî ji van biçiye cor ve 50 hezar e. Tu baş î bira? Baş im spas. Bî wê nesaxe xêr e. Belê eê nesaxe. Xwedê ji te razî be spas. Ja di rastî ve tu yê nesaxî rî ne. Eh dev kî ji doktorî? Doktor Qadirî. Qadirî? Belê. Bîtaqa wî bi çendê ye? Bîsta ye. Te gotî li cihekê dît berî nûke 15 bû? Belê 15 bû. Rast e ve rast e. Eh li kî re 15 bû? Cihê doktora li Sîkê. Piştî hatiye vî avahî giran bû. We negotê bo çî? Wallah nizanim. Keyfa xwe ne. Navê te çi ye? Navê te çi ye? Navê wî çi ye? Hebûn. Emir dirêj. Xwedê ji te razî be spas. Tu nabînî doktorê me pîçekê hemî 20, 25, bît pitir. Belê rast bêjî. Dane dane dane. Were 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 dê yalla yalla. Ê bira boçî doktor dibînî li cihekî bîtin yê minasibe dê çite cihekî dîtir dê giran ketin. Nizanim cih dizanîtin. Meselen ku cihê xwe guhar yanî pitir pêş dikevîtin lema. Bîtin cih cih yê giran bî. Paqij e belê e. Cihê giran e. Û hîn çimêje tên doktora? Belê e. Eve çend e hîn tên eviyê doktorî? Wala ve du sal e sa. Û her ev. Yanî her ê baş e bes yanî ku piştiyariya vê serê dixwe guhartîn. Û ekî hîn îlacî dikirin? Belê îlaca ma nayê te kirîn. Nayê te biheskirin? Erê wala. Li dû mahêkê jî dê bêjîn em ne li çi kafeteryayê ne çûyne bernameyê li wê rê çêkîn belku em li nexweşxaneyekê ne ku li vê nexweşxaneyê jimareyeka zor a nûjdaran hene xelk miracea van nûjdarên henê diketin. Hebûna vê kafeteryayê jî li vê re dibît ya giring bîtin yan jî pisyar bikîn boçî kafeterya li vê re heye ew jî bo hindê ji ber ku ev nûjdarên henê gelek mirace bo çin gelek xelk in şîna her hizir bikin û tefkîrê bikin Pêdivî cihekî ne pîçekê hekî bijin îstîraha xwe bikin, bêhnvedanê bikin heta dibîte sira wan a. Sira jî me gotî ji ber ku rojane nûjdar gelek miracia hekî dibêjin sehtkenê ka çi êş heye yan jî dimeşînin eve dibîte eger ku hebûna vê kafteryayê ya girîng bîtin. Dumayêkê jî em her dê bêjîn pêdivî ye nûjdarên me jî pîçekê hekî dibêjin rehmê vî xelkê henê ben ka çawa Xwedê ni'metekê digel wana kiriye ew jî şiyan dayîne wana bizanin çi tişt derman e bo wî derdê Xwedayî daye wî xelkê henê. Bîner bin ji bo wî xelekê dibêtin Xweda harîkar û piştevan bîtin bi xatira hewa.